Ez ê berê xwe bidim parqeka mezin têne tê çêkirinê. Li Mêrdînê tê çêkirinê. Dewam dike. Di mehseriya Mêrdînê ku li wê derê dewam dike ji bo gel bîna xwe bide hemû taxan park têne çêkirinê. Çima sedem çi ye? Sedem ji bo gel e. Da ku vê vê hewaya germ de ji bo cihekî bînvedanê hebe. Her der bû betonarme. Ji vê navê betonê divê em derkevin. Divê em zaroka derxin parqê. Ji ber wê awayê jî park gelekî girîng in. Heke parkek hate çêkirinê divê xebereke xweş jî were serê çêkirinê. Hewa her ku diçe germ dibe welatî jî dixwazin herin cihên hênik û şînahî. Welatî zêdetir berê xwe didin parkên nêzî mala xwe. Şaredariya Mehserte ya Mêrdînê jî bi piştgiriya Wezareta Havîrdor û Bajarvaniyê ji bo peyzaja navçeyê li hemû taxan parkên modern çêkirin. Dixwazin him rûyê navçeyê bi şînahî be him jî welatî bikaribin li derve di bin siyên daran de rûnin. Her wiha navên şehîdan jî tên dayîn parkan ku ew bên bibîranîn. Me dest pê kir, me xelas kir. Çare Bakanlığı destek da me. Me vêna çêkir ji bo aile, ji bo zarok tev de îhtiyaca wan hebû. Teleb kirin me jî vê derê me çêkir. Altyapıya wê me çêkir. Vê derê me rê nû vekir. Riya wan tune bû. Bi çêkirina parkan herî zêde zarok kêfxweş bûn lewra têra dilê xwe dilîzin. Keyfa zaroka tê û ya me hemîşka destê wî sax be. Wala em ji parka xwe yanî pir keyfa me hat. Hem em hem zarokê me. Yanî ne ji bo zaroka tenê em em jî tên keyfa xwe dikin, çawa xwe vedixwin û em sohbeta xwe dikin. Heya derengê şêvê em vir dimînin û yanî em ji paşxaneyê xwe re pir sipas dikin.